Em ê îro qala Çerkezê Reş bikin. Çima? Ji ber ku rojekî wekî îro hatiye dinyayê û îro ketiye 70 saliya xwe. Baş e, Çerkezê Reş kî ye? Ew nivîskar, helbestvanekî Kurd bû. 2006an de li Amedê rojên wêjeyî li dar ket. Ew jî yek ji mêvanên rojê wêjeyî bû, lê berî ku here Amedê li Stenbolê bû mêvanê min. Me pê re sohbet kir, helbet derbarê jiyana wî de jî gelek agahî ketin ber destê me. Ew roja 25ê Gelawêja 1955an li gundê Îşmezin a Yêrêwana Ermenistanê hatiye dinyayê. Îro jî 2025 e, yanê ew ketiye 70 saliya xwe. Her çiqas niha ne li nav me be jî. Wî li Yêrêwanê beşa fîlolojiyê xwendibû û temam kiribû, doktoraya xwe jî girtibû. Li Yêrêwanê li heman zanîngehê di beşa ziman û wêjeya Ermenî de ders dida. Heta dawiya emrê xwe jî li wê derê gelek ders dida. Di nav jiyana xwe de wî gelekî ked dabû, nivîsandibû, nivîs nivîsandibûn, gotar nivîsandibûn, di rojnameyên Kurdî de xebitîbû û helbet pirtûkên bi Kurdî derxistibû. Pirtûka wî ya yekemîn a helbestan bi navê Du Pa Eşqî Qîza Şevîn e. Wî ev pirtûka xwe wekî berhema ciwaniyê bi nav dikir. Lê paşê bi navê Şoreşa Xeberan pirtûkeke helbestan derxist û bi vê pirtûkê gelekî serbilind bû. Pesnê vê dida, bi vê dikaribû bibêje ez helbestvan im. Kesekî gelekî dilnizm bû, mütewazî bû û gelekî ked dabû. Heta dawiya emrê xwe jî ked da. Çerkezê Reş li gel nivîsê helbestê di heman demê de rexnegirekî bû. Dikaribû tiştan biecibîne yan neecibîne. Mesela digot nivîskarên baş me li Sovyetê dernexistin. Mesela digot Kafkayên me çênebûn, Marquezên me çênebûn. Rexne li helbesta helbestvanên Kurdên Kafkasyayê, Kurdên Sovyetê dikir. Lê di heman demê de pesnê sê kesan jî dida, digot Mikaîlê Reşîd, Şikoyê Hesen û Fêrikê Ûsif helbestvanên jîr in. Çerkezê Reş kesek wisa bû. Dizanî çi yê rast, çi yê xirab, çi baş, çi xirab e û dizanî çi derxe pêş yan jî çi rexne bike. Mixabin roja bîstê Edara 2008an yanê di 53 saliya xwe de canê xwe ji dest da. Cenazeyê wî jî dîsa li wê derê hat definkirin. Îro 2025 e, 70 saliya Çerkezê Reş e. Baş e ku kesekî wekî Çerkezê Reş hatiye dinyayê, di nav wêjeya Kurdî de, di nav zimanê Kurdî de, di nav xebatên Kurdî de cih girtiye. Bila cihê wî bihişt be.